piştî bi hefteyan gefa şerekî dijî Tehranê û hişyariyên bo aloziyên nêzik rêveberiya Trump pêşniyara gotûbêjan dike. We're prepared to engage in a conversation. Em amade ne bi şertên peşdem tevli gotûbêja bibin. Em hazirin bi wan re rûnin. Li hewlên Amerîkayên bo têkbirina çalakiyên xerabên Komara İslamî ve bidomin. Pompeo di serdana xwe ya li Swîsreyê axivî ku Swîsre berjewendiyên Amerîkayê li Îranê diparêze û dikare bo du dewletên ku têkiliyên wan xirab e navbenkariyê bike. Ji aliyên din İran bi îddiaya ku rêveberiya Trump neteva İslamî armanj dike, pir nêzîkê diyalogek bi Amerîkayê ra nabe. Wezîrê Derveyê Îranê Muhammed Cevat Zerîf di hevpeyvînek bi tora ABC-ya nûçeyan da got ku riyên serok Donald Trump ku karan dike dibe ku bo bazirganiya firotana xaniyan encam bide. Lê bo têkiliyên bi İranê ra ew ê tu encam nede. I've said it before. من berê jî got bû, gefên dijî Îranê tu caran encam nadin. Tu cara gefan dijî Îranê nekin. Bo rêzdariya hewil bidin, dibe ku encam hebe. Zerîf dazanî ku Trump texmînên xwe yên di derbarê ku dibe ku İran çi bike anko neke didomîne. Lê balkişan ku ew ê Tehran ji karê û barên xwe yên li kendava Farsî pêktîne paş ve gav navêje. We call this place Em bi sedemekî dibêjine vî cihî kendava Farsî. Ka bifikirin artêşa Îranê bihat ber perava Kaliforniya anko bihat ber peravên Floridayê. Hûn ê çi hez bikin? Hûn ê bi çi awekî nêzîkî vê bibin? Rêveberiya Trump Amerîka ji peymana navneteviyî ya navokî ya bi Îranê re vekişand. Pompeo dibêje armanca giştîya Amerîkayê neguhertiye. We're doing Em hewlên xwe bidomînin ku rê nedin Îranê ku ti car xwediyê çeke navokî be. nuclear weapon. Meha Borî Wezîr Pompeo bo tevahiya endamên Kongresa Amerîkî li ser kêşeya Îranê civînên nepenî yên agahdariyê li darxist. Gelek komarî helwesta rêveberiya Trump ya ku dibêjin aqilmendî ya dijî Îranê dipesînin. Lê gelek demokrat jî dibêjin ku qesra spî Amerîkayê di rojhilata navîn de rûbirûyê aloziyek leşkerî yê wêrankar dike.